Ala Kurdî yan Ala Rengîn weko Kurd wê bi nav dikin. Ala ku ji çar rengan pêk tê, kesk, sor, zer û spî. Dîroka vê alê di vegerê destpêka sedsala bîstan dema ku Împaratoriya Osmanî bi dawî dibû û Komeleya Tealî Kurdistan ya ku ji rewşenbîrên Kurd wê demê pêk dihat xweste ku aleke taybet bi Kurdan çêbike. Emîn Alî Bedirxan serkêşiya Komela Tealî Kurdistan kir. Di civîna di dua dij Komela Tealî Kurdistan Emîn Alî Bedirxan got em jî wek Yûnana, em jî wek Ermena, em jî wek Ereba, em jî wek Belgara, gava em Kurdistana xwe rizgar bikin ew Kurdistana rizgarkirî alik jêr dibe. Divê em alikê deynin. Wê çaxê Emîn Alî Bedirxan ev ala gi îro Me îro pêşwaziya wêna kir bi navê Roja Ala Kurdistanê, rengê wêna danî, hevalên wî, ew kesên gi pê rijva malbata û zarokên beg û axayên gi li Stenbolê dixwendin gişa jî ev yek pejirand. Her wiha her çar rengê xwe ji xwezayiya Kurdistanê girtiye. Kesk rengê şînahiyê ye, sor rengê xwîna şehîdan e, spî rengê aştiyê ye û zer ya bi şêweya rojê ye simbola ola kurdî ya kevnar e û cara yekem ku hate hildan li bakurê Kurdistanê bû. Ev yekemîn car ev ala Kurdistanê li Çiyayê Dêrsimê li Qoçgêrê hatiye bilind kirin li bajarê Umraniyê û al hat daxistin ta ku di pêncê çêriya pêşî sala sîh û bîst û heftan di Komela Xwêbûn li Beyrûtê li bajarê Bhemdûn hat damezrandin bi seroketiya Xelîl Ramî Bedirxan, Mîr Celadet Bedirxan, Memdûh Selîm û welatparêzên Kurd a cardî îtîmad kirin û ev al ala Komela Xwêbûnê yê wê ev al bimîne. Hevdê meha duwazdan ji her salê bûye roja ala Kurdî û Kurd ji bo wê ahengan li dar dixin. û bi wê şa dibin. Em vê roja han em pîroz dikin li heme muletê me nî Kurda. Ev rojek gelkî gewre ye bi nisbê ji me ke Kurd. Divê hemû salê û çi roja wêna bê bîrkirin çawa hatiye damezrandin. Ji her kesî tê xwestin ev tişt e. Ji partiya, ji rêxistinê, jina bi, ji ê xorta bi. Ev tiştekî gelkî gewre em. Ala Kurdî navnîşana miletekî ye, daxwaza wî ku rojekê ev al bi fermî bibe ala dewleta wî. Îmad Kurdo Orient News, Qamişlo.